Dê ji hêjayê Fehmî Selman, şerezayê siyasî ji Dihokê bipirsim. Mamosta Fehmî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Rojhilateke navîna siberoj lê nediyar, rijêmeke 54 salî rûxiyayî, Trumpê hatiye ser desthilatê, kes nizanît biryarên wî dê çi bin, ji nîşka ve bin. Herêma Kurdistanê di van serûbenda de dikarît çawa dişêt dostên xwe zêde biket. Bele. Zor spas Îma Xan. Ev demê te û demî demê bînerên Kurdistanê çarxweş bî dîsanê silav û rêz bo yada damezrandina Komara Kurdistan 79 salê wê xelende bim. We bejna xwe bo hemî şehîda û şehîd Qazî, Pêşewa Qazî û hemû şehîdên Kurdistanê dicemînîm. We te kerem kirî helbet ev kawdanê nû hatîn yê tirêmî Rojhilata Navîn yan jî Ev gorîna nû peyda bûyî di îdarekirina Amerîka de hem delîve ye bo xelkê Kurdistanê û hem gef e jî pizra min. Yanî delîve ye elbet ev gorînên het hêne pêş tê de çaverê kirin nexşeke nî Rojhilata Navîn çêbît, balanseka diya hêzê çêbîte ve. Ku renge van 20 sal pitir ji 20 sala renge zêdetir jî bîte ve. Heta sê sala kiştê heye wez'ekê herêmî peyda bûye ve û ev wez'ê herêmî hizra min di berjewendiya zilhêzê dinyayê de nebûye wekû pêwîst. Wê jî Amerîka ev re hewl det bi rengekê dî rêzbendiyekê yan balanseka diya hêzê rabgît xas bo kêmkirina baladestî û nifûza Îranê li Rojhilata Navîn. Vêca li Felestînê bigirî, li Başûrê Libnanê bigirî, wekî te kerem kirî rûxan û ji navçûna rejêmeka 50 sal hukimranî li Sûriyê kirî we îro ke tête çaverêkirin Iraq jî eger xwe neguncînîtin gel vê rewşaniya dewlî û ya herêmî rengê Iraq bibîte armanceka dî ya bêjîn van guherîna we ew hêzên îro ke li derveyî yasaya li Iraqê kar dikin ve we helwestê hikûmeta Iraqê lawaz kirî taybet ew ê digirêdayî van milîşyat û Heşdê ve. Îro ke xaleka gefeka mezin e li ser emn û asayîşa Iraqê û Herêma Kurdistanê. Bo Herêma Kurdistanê heqet wekî te kerem kirî em wekû miletek miletekî aştîxwaz în. Me bawerî bi demokrasiyetê hey. Serboreka serkeftî bi hemû kêmûkasiyet wê ve ya demokrasî li van 30 salê borî me pêşkêş û dinyayê kiriye. Em nabên Gorey pîvarê pîverên nêvneteweyî em nîzameke sed sedê demokrasî ne û bêkêmûkasî ne. Welê santa prosesa siyasî li Kurdistanê, heza xelkê Kurdistanê hez ket serboreka medenî, demokrasî li vê cografyê bête avedankirin û berevpêş û geşe bête vekirin. Gorey vê helbet ev xewna heya siyasî nayête dabirin ji xewna ku wê dê aborî. Îro ke Peywendiyeka mukima cedelê di nêvbera siyasetê û aborî de ye. We welatê dinyayê pitir îro ke siyasetê dixwe ser berjewendiyê aborî pitir resm dikin û nexşê bo didan neve. Eger em Herêma Kurdistanê du tiştan bikin qenaeta min geleka min girîng e. Êk, em jiyana demokrasî li warê siyasî, ferhengî, civakî, aborî li welatê xwe peyade bikin. Sistemeke îdariyê serkeftî me hebîte ve. Mafê mirov peyade bikêne ve, mafê jinê hebite ve, serweriya yasayê hebite ve. Ev binemayê ciwanê di medenî û demokrasiyê li prosesa siyasî ya Kurdistanê de cihê xwe bikin. Û digel wê jî de em bişeynê bibîne cihê berjewendiyê kompaniyên mezin ê cîhanê. Çi di barê taqê de bît yan wekî beyna vala behskirî barê weberhênana ya çandinê bîtin ya geşt û gozarê bît yan sinet û pîşesaziyê bît her barekê dî bîte ve. Wateyeka dî ku Kurdistan bibîte şibê qîbla berjewendiyên kompaniyên mezin, renge ji rûyê emnî û siyasî jî ve jî dê Kurdistan pitra parastî bipizra min. Û eve cenabê bira gewreyî kirî li van du sala roja bêjîn vê korbendê Davosê ku dîdareka nêvneteweyî ye salane tête kirin, wê veyî 100 welata beşdar bin, zêdetir 2500 kes Siyasetmedar û serokê tolata û serokwezîrat û kompaniyên zilhêzê dinyayê li amade dibine ve, hizran delîveka zêrîn e, em bişênê hindek têkelî û girêbest û û lêktêgihiştin di nêvbera sermadarê di Kurdistanê û sermadarê dîsayê di cîhanî bête kirin, di nêvbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmetê welatê dî jî bête kirin. Lewma Kurtiya dişê Îman Xan ev rewşa niha peyda bûy li Rojhilata Navîn bi hizra min delîveka zêrîn e. Ku miletê me eger em dirist bi kar bînîn. We nefsê wextê heger hat û dîsanê vê carê jî şeman defirê em hêlayn başî bila em firmêska bo peşêmaniyê nerêjîn. Belê. Hêjayê Fehmî, cenabê hewa dizanîtin di destpêka salê de heta nûke ji Tirkiya, Îmarat, Urdin, paşî heta Davos serokwezîran seredanên cuda û evrûke jî em bînîn li Davosek kombûnên cuda ên encam diden. Di hemû kombûnan de behsa xurtkirina peywendiyan, Herêma Kurdistanê weke fakterekê aştî û aramiyê, berjewendiyên hevbeş hatiye kirin. Hîn vê yekê çawa dinirxînin bi taybetî gava em behsê korbendekê mezintirînê aborî li ser astê cîhanê dikeyn li Davos û van kombûnên yek li dîf yekê bo Herêma Kurdistanê, xurtkirina pêgeyê Herêma Kurdistanê ji rûyê siyasî, diplomasî û aborî ve aya çi giringiya xwe heye? Helbet Îman Xan geşekirina her serborekê tu neşê bes pişt bestî ser fakterê navxwe bi tenê. We hîç tecrüba Sengafora bigire, Îmaratê bigire, gelek Korya Başûr bigire, gelek welatê dinyayê berxwedênê het Sînê vê gavên berxwedênê aborê heta dergehê xwe venekirîn bo bazarê cîhanî û bo weberhênana ji derve û rakêşana sermayê derekî bo wê welatî aborê pêş nekeft û we ew bextewerî civaka we de peyda nebû. Ewan he bira gewre cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gor vê stratîcet û nêrîn û vîjin û rûya wî tiştekî 100% yê serdemiyane ye û hewl det em jî van bêjîn mihafilê nêvdewletî cihê xwe bigîn. Ew serederîya digel cenabê Serokê Hikûmetê tê kirin serederî wekû serok welata tê kirin yanî ne wekû herêmeka fîdral. Fox ev rêkeke berê xwe bideyne şandê Herêma Kurdistanê, berawirkên gel şandê Iraqê dê berê xwe dê rengê qeware û çalakiyên şandê herêmeka fîdral ji dewleta Iraqê hebûna wî pêstir e û dîdar û kombûn û civînê têne kirin astekê here bilind in. Ev e jî dîsanê cihê şanazî û fexrê ye bo me û dîsanê em şênê vî têgerê, van têkelî û vî pêgihenê bi kar bînîn. Lê dîsa vêre ez dixwazim Îman Xan nuqta geleka muhîm e me faydê jê nekiriye ku Herêma Kurdistan û destûrî jî da maf daye me. Pêwîst e li hemû sefaratên Iraqê ji derveyî welatî ne bes em faydê ji korbenda bikin. Li hemû sefarata nûneriya Herêma Kurdistanê ya roşenbîrî û ekonomî aborî me hebîtin. Bo geşe bo têkelî û nexşekêşan û darêştina wan têkeliyên aborî yê dirêjxane gel hemû welatên dinyayê. Mixabinî ve heta nûke Herêma Kurdistanê Îstîfade ji vî mafê he nedîtiye Îman Xan. Tenê salê carekê bo nimûne dîdareke wekî vê yan dîdareke ku mişin ya asayîşê û ya aştiyê tête kirin. Ev e dîsanê erkekê dî yê me ye wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê wî mafê xwe yê destûrî peyade kene ve wan û mesuliyetê xwe vekene ve û dîsanê dirêjiyê van têkeliya bidin van peywendiya bikene ve li hemû welatê dinyayê her cihekê sefareta Iraqê li hevît heqê Herêma Kurdistanê gorê destûrî Nûneriya xwe ya ferhengî û dîsane ya aborî hebî te be. Amadebûna cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pizra min bi vê ecindê henê bi vê hizr û boçûnê tenê serdemiyane ku hez diketin Herêma Kurdistanê ji rûyê aborî ve geş bike çînkî bi rastî me kêşeka mezin dike li Herêma Kurdistanê bal kêşe ser kêşên me yê siyasî jî û yê civakî jî û gelek babetê dî ev qeyranê em tê de diborîne ve. We pizra min beşek çareserkirina wan qeyrana ew e Hatina van kompanyayên hene ne weberhênane li Herêma Kurdistanê û karanê berhênanê li Kurdistanê geşê bikete ve û ew wekî cenabê we amaje pê kirî em ne besî îtîmadê ser petrolê bikeyne ve belku me aboreke fire jêder û fire serçav û fire rehend hebîte ve barê çandinê, geştyarî de, senetî de, bazirganî de her mubarê dî ku em bişeyne paşerojê sibehê delî ve karî pitir bo gencên me bihêne pêş, betaleyê kêm bikeyn, dahatê takî bilind bikeyne ve. Bibîne cihê berjewendiyên welatê di zilhêz û kompaniyên mezin, hizra mîdemî Herêma Kurdistanê wekû qewarek dê pitirê parastî bîte ve û dê pitir bandora xwe jî hebî ser biryara siyasî ya Iraqê jî. Belê. Naveroka van kombûnan ji rûyê siyasî û aborî ve giring dihête nirxandin bo Herêma Kurdistanê, Kurdistan weke li ser nexşeya aboriya cîhanê. Bi taybetî derheqê petrola Herêma Kurdistanê. Cenabê hewa dizanî te zêdetirî salekê re hatiye ragirtin û heta nûke Yanî asûyekê destpêkirina dubare hinartina naftê li Herêma Kurdistanê diyar nîne. Yanî di van kombûnên bi vî rengî dihêne encamdan bo çareserkirina kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê derheqê mûçe û bûdceye, hinartina naftê ye, çendîn birgeyên diyên destûrî ne ku nahêne cêbecêkirin. Aya dikarîtin rolekê erênî hebibîtin? Helbet Îma Xan roleke mezin ê îcabî şêl bigêrî teve hizira min. Yanî. Îro siyaseta welatê dinyayê jî gorî berjewendiyê dixwe rê vecin. Eger em bişên ew kompaniyê girêbest gel hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî ew jî bine karteka fişarê ser hikûmeta Îtîhadê û qenaeta min dibûne karta ji qonaxê berhîngeke bîra cenabê te bît seredana cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Emrîka û çareserkirina beşekê şiwan kêşêt moça her ew seredana wî bû gel îdara Emrîka kom bûyne ve û dîsanê fişara Emrîka bû bo hikûmeta Iraqê şiyanê moçeyê virêkin. Niho jî gorey rastvekirina yasa bûdcê ku yek ji kêşêt mezin me gel hikûmeta Îtîhadî ew bû teqdîra mezixandinê yê bermîlê petrolê bûn ku wan şeş dolar dinan niha hatiye rastvekirin bo 16 dolara. Lê biryar bû dihê ew yasa bêjin rastvekirina ser yasayê bûdcê bo sala 25 ê xizmeta dengdanê Perlemanê Iraqê bes mixabinî ve derbas nebû ew jî derencamê hindek destkariyê hindek barê fenî û teknîkî hatiye kirin. Hizra min eger yasa bête ve rast vekirin û we bihayê têçûnê ya ya bermîlê gazê bête rast vekirin sera kevn bo wê sera nî eva hatiye pêşniyazkirin qibela şamê Herêma Kurdistanê mefoza pêdiviye petrola Herêma Kurdistanê careka dikete bazarê cîhanî. Derketina petrolê hizra min û firoştina petrolê ji layê Herêma Kurdistanê ve beşeke mezin ji qeyranê me yê darayî û yê aborî dê Çare bin mîna bijîn mûça û dîsan ew misteheqatê diyêt malî têne pêş. Lewma ev dîdarê tenê û û peydakirin û gihandina wê ne ku kevalekî heqîqî yê kêşê û têkelî û ew qeyranê tatîne pêş bo reya cîhanî, reya nêvdewletî pizra min hemî di berjewendiya Herêma Kurdistanê ye û pêskirina pêgehê Herêma Kurdistanê ye û ev dewletê tenê jî gorê berjewendî dixwe. Dişênê fişarê li hikûmeta Îtîhada Federal bikene ve û ev pirsgirêke tinde sala çareser nebû bêne çareserkirin. Berjewendî hemû layekî Ayman Xan ev kêşe çareser bin taybet kêşa petrolê û firoştin û dabezîna petrola Herêma Kurdistanê bazarê cîhanî de. Berjewendiya kompaniyên mezin e, berjewendiya hikûmeta Îtîhadê ye, hikûmeta Îtîhadiya Federal e û berjewendiya xelkê me ye jî. Êdî ji bilî hizra min teennidekê yan jî babetekê siyasî li pişt e û ev hizra min ew babetê siyasî jî bi qenaetan piştî ev gorîn Rojhilata Navîn hatîne pêş, bi wê hecmî, bi wê bandorê neman ewa berî du sala yan salekê sê sala tete kirin. Rewşeka nû Iraqê peyda bûye û ev rewşanî hikûmeta Iraqê neçar kiriye bêtin goreyê îtîfaq û goreyê mafên destûrî Herêma Kurdistanê serê derî gel bête kirin. Belê. Gelek spas Hêjayê Fehmî Selman şarezayê siyasî ji Dihokê. Gelek spas mamoste.